Diyar e em nûke li nivîsîngeha bijîn ya taybeta Şehîd Sedrîn li bajarkê Sedr li Bexdayê. Bi hindê bizanîn sibahî biryar e ku li dûr bijîn gotin û gaziya Serokê Rewta Sedr Muqteda Sedr gaziyek belav kiribû ku sibahî biryar e nivêja bi koma milyonî bihête kirin li ser astê hemû parêzgehên Iraqê. Bi hindê bizanîn haziriyên wa çi ne? We dîsan jî çi dê hête kirin, çi nameyek yan jî peyamek di nava wê nivêjê de dê hête kirin, divê pisyarê ji berêz Hakim Zamilî keyn êk ji serkirdên diyarên Rewta Sedrî. Berêz Hakim Seyd yanî Baçir endkum. Sibe nimêja bi kom ya milyonî heye, nameya we çi ye? Belê sibe em ê hemû xelkê Iraqê wê derkevin çi ciwan bin, çi kalemêr bin, çi jin bin, wê hemû xelkê Iraqê bi hemû pêkhate û olên xwe wê derkevin ji bo ku nimêja bi kom bikin ya ku serokê şepêlê daxwaza wê kiribû. Em dibînin ku niha hejmar gelekî zêde zêde bûye. Bajar bajarê Sedir bajarekî Xwebexş e, wek me got niha xelk hemû li vê de kêm bûye, kom bûye, amadekarî hatine kirin. Ev nimêj nimêja Mihemed Sedr e, serkirdeyê me, ew ê ku me perwerde kiriye û wî got, beriya niha ji wî digot, Berdewam be li ser nimêja înê, ev nimêj ji bo hemû xelkê Iraqê giring e. Ez pêşbînî dikim ku wê hejmar gelekî zêde be, wê ev hejmar hejmareke mezin be, wê dijminê me jî jê gelekî dilgiran bibe wek ku em bawer dikin. Em daxwaz dikin ku ev nimêj li gor wê bernameya ku hatiye danîn bi rê ve biçe. Wê berêz Muqteda Sedr amade be, belê wê Muqteda Sedr amade be li vê nimêjê. Du pirsê min du pirsê min siyasî jî hene eger tu bersivan bidin hevpeymaniya we li gel suneyan ez da warê siyasî de bersiva we nadim ez daxwaza lêborînê dikim. Tenê karê me tenê ji bo nimêja înê ye. Niha em bêtir guhdanê didin vê nimêjê wê li bajarê Sedr bin. Hevpeywaniya we ez dikarim rastî nikarim behsa aliyê siyasî bikim tenê li ser nimêja înê. Diyar e yanî ku biryar hatiye dan ji aliyê Muqteda Sedr bi xwe ve ku nabît hîç kesek ji yanî hîç lêdwaneka siyasî bide di vî biwarî de bi tenê tekeziya wa we foksê wa li ser hindê ye bo hindê ku sibahî yanî ew nivêja milyonî dihête kirin ku ewan bi xwe yanî serkirdeyên nava rewta Sedrî de dene diyar kirin ku ewa bi xwe pêşbîniya wê çendê nedikir. Ku dê hindek xelk hazir bît û hindek xelk gelek xelkî peywendî bi wan kirîne ve nûke jî yanî bijin trombêlên nefer helgir ji hemû parêzgehên Iraqê qesta bajarokê Sedr dikin li Bexdayê bo hindê hazir bibin sibahî di nava ewê nivêja bi kom de.